Di mehekî de li Tirkiye û Bakur bihayê sotemeniyê ji 19-20 lîrayê derketiye 34-35 lîra. Nirxê dolar ji 22-23 lîrayê derketiye 27 lîrayê. Ji aliyê din de jî bacên ku li ser berheman e hatine guhartin û zêdekirin û ew jî bûye sedem ku her roj bihayê her tiştekî bi bihayekî zêdetir bibe. Karsaz û aborînas balê dikşînin ku Tirkiye xwediyê çavkaniyên enerjiyê nîne û muhtacî kirîna wan e. Lê Tirkiye aboriya xwe bi polîtîkayên xelet kiriye rewşeka giran. Ji bo ku ji vê rewşê biguhere jî divê wek hukûqî û demokrasî bibe welatekî guncav yê razemeniyan. Petrol ve doğal gazda da dışarıya bağımlı bir ülkedir. Gaz û nefta Tirkiye tune ye. Tirkiye hevsengiya aboriya xwe li ser tiştên ku hildiberîne û difroşe, li ser sermiyanên biyanî ku razemeniyan dikirin û bi wergirtina bacan dikarîbû biparêze. Ew jî bi peywendiyên başên bi cîran re, bi rewşa aramiya navxweyî re û bi plansaziyên başên aborî ve dihat parastin. Lê niha bi polîtîkayên xelet ew hemahengî û hevsengiya aborî têk çûye û di encamê de jî hemû bar bi rêya bacê li welatiyan têbarkirin. Divê îsraf û xercên zêde bên kêmkirin, peywendiyên navdewletî û navxweyî bên başkirin, da ku çareserî peyda bibin. Heger dwarê hiqûqî û demokratîk de guharînên bingehîn neyên kirin, durustkirina vê rewşê jî zehmet e. Ji aliyê din de baroya Diyarbekirê ji bo hin bac û xercên ku hatine zêdekirin bi destûra bingehîna Tirkiyeyê re nakokin doz vekirine da ku bên betalkirin û kêmkirin. Hukûknas balê dikşînin ku bê serûberbûna piyasayê dibe sedema zêdebûyîna nakokiyên hukûkî û civakê. 15 Temmuz 2023 tarihi itibariyle meclisten bir torba kanun geçti. Di 15 Tîrmeha 2023 de bi projeyasayekî erka 5 qat zêdekirina bacan ji bo serokomar hatibû dayîn. Zêdekirina van bacan jî wek hiqûqî bi wê yasayê ve girêdayî hatine kirin. Lê ew yasayên ku 15 Tîrmeha wê erkê didin serokomar bi maddeyên 73 û 167 yên destûra bingehîna Tirkiye re nakokin. Loma jî me doz vekir ku ew biryar li dijî destûra bingehîne û divê ew bacên zêde bên betal kirin. Li Tirkiye û Bakur di van rojên dawî de heger hûn bi hezra rojek ya jî çend roj berê bi wan fiyeta hûn derbikevin bazarê ihtimal e ku hûn ê nikarbin wan pêwîstiyê xwe bi destva bibin. Ji ber ku bihayê kel û pelan her diçe zêde dibe. Welatî û bi taybet pispor balê dikşînin ku divê ji vê rewşê re tekezî çareseriyek bê dîtin. Sidik Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.